Ji navenda nûçeyên Orient News Bultena Kurdî, êvar baş. Hêzên YPG di şerê Girê Spî de 120 çekdarên DAIŞ'ê kuştin û geşta paqijkirinê ji çeteyan berdewam e. ENKSS'ê kursiyên rêveberiya xwe ji Kurdên Êzidî re veqetandin û ti encamên derbarê rêveberiya xweserî nehatiye standin. Barzanî pîrozbahiya rêzgarkirina Girê Spî dike û KCK dibêje ku Herêma Kurdistanê ne nûnertiya Kurdan dike û ne jî xizmeta doza Kurdî dike. Di hevpeyvîneke televîzyonî de Rêveberê Rewangeha Sûrî bo mafê mirovan ragihand ku eger tu kesên ku dokument di destê wan de hebin ku şervanên Kurd kiryarên dijî mirovatiyê kirine bira berê pelgeyên xwe derxin û heger tu belgen tune bin divê ew kes hewla fitneyan bidin bên dadgehkirin. Heman kesî got ku her aliyekî siyasî li Sûriyê Peywendiyên wê bi hin welat û hêzên derve re hene û ev ê tiştekî sirûştî ye. Ji aliyekî din ve navborî got jî ku şervanên Kurd tu tawanên dijî mirovatiyê nekirine û Ereb ji gundên wan koçber nekirine û nûçeyên koçkirina Ereban ji aliyê Yekîneyên Parastina Gel ve ji aliyê Erdogan ve tê belavkirin. Erdogan û Tirkiye dibe sedema fitne û xerabkirina li Sûriyê ne. Hevpeymaniya Sûrî jî yan hêzên muxalefeta YPG bi koçberkirina Erebên Sunna ji gundewarê Hesekê û Girê Spî tohmet bar kiribûn. YPG jî ji aliyê xwe ve gotibû ku ev neçe derew in û nîşana fitneya wan e ji aliyê xwe ve. Ji aliyekî din ve Yekîneyên Parastina Gel YPG ragihandin ku operasyonên kontrolkirina bajarê Girê Spî Til Ebyedê û hêzên wan ve 120 çekdarên DAIŞ'ê kuştine. YPG û di daxuyaniya xwe de hejmara kuştiyên DAIŞ'ê di şerê kontrolkirina navenda bajarê Girê Spî Til Ebyedê de aşkere kir. Di daxuyaniya YPG de hatiye gotin ku di operasyona rêzgarkirina herêma Girê Spî de ji bilî kontrolkirina bajarê Girê Spî de 40 gundên derdorê wê jî hatine rêzgarkirin. Her wiha hatiye gotin ku di şerê kontrolkirina Girê Spî de 120 çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin ku termên şêstî ji wan ketine bin destên şervanên YPG. YPG û di daxuyaniya xwe de her wiha ragihandiye ku operasyona wan li navçeyên li dijî çekdarên DAIŞ'ê dê bidome û ew dê hemû navçeyên bigerin û ji çekdarên DAIŞ'ê jî paqij bikin. Piştî şer û pevçûnên giran li derdora Girê Spî, Yekîniyên Parastina Gel YPG mezintirîn bargehên sereke ji DAIŞ'ê re li bajarê Girê Spî rizgar kir. Bi alîkariya Artêşa Azad û firokên Koalîsyona Navdewletî, her wiha dergehê sînor yê di navbera Tirkî û Sûriyê de hat kontrolkirin ji hêla hêzên hevbeş ve. Û anha bajarê Girê Spî bi tevahî aram e. Îro jî em li bajarê Tel Ebyad in yê Girê Spî ne. Operasyona bajarê Girê Spî jî ev îro kete roja sêyemîn de jî me dewam dikir. Em Girê Spî bi tevahî jî ji destê komê DAIŞ em derbas bikin, em xilas bikin. Me îro jî rizgar kiriye, îro jî niha em li Qapî ne. Qapî jî me rizgar kiriye, em benda welatiye ne. Ji milê dî ve derbasî bi welatê xwe bibin, malê xwe bibin. Dergehê sînor yê gotin bi hêzên DAIŞ'ê re alîkar bû, îro li ser wan tên birîn û riya di navbera Kobanê û Serêkaniyê de di bin kontrola Yekîniyên Parastina Gel de ye. Em giş hatin aniha ji vê derê em ji bo em Girê Spiyê bigirin. Leno ev qapiye qapiye me ye û derî derê me vê derê ye ji bo erdê me vê derê. Ji bo kes yanî nikar têkeve yanî ne dijmin û ne kesek naxwazî têkevin vê derê. Û em jî havan vê derê em hatin xwîna xwe birjînin. Ji bo çi? Ji bo erdê me, welatê me û ji bo namûsê me ye û ji bo welatê me jî. Di heman dema rizgarkirinê de hêzên Yekîniyên Parastina Gel li Kobanê û Cizîrê gihiştin hev. Li Girê Spî û ala YPG li navenda bajêr hat hildan. Bargeha sereke ji DAIŞ'ê re li Girê Spî tê rûxandin li ser destê Yekîniyên Parastina Gel û Artêşa Azad û her wiha dergehê sînor dikeve destê YPG de. û li hêviya ku welatî vegerin bajarên xwe. Ekrem Salih Orient News li ser dergehê sînorê Tirkî ji bajarê Til Ebyad. Belê temaşevan hêja em niha berê xwe bidin baja Akçikele yê li hemberî sînor ji aliyê Girê Spî Til Ebyad ve û li gel me ye rojnamevan Hikmet Durgun. Kek Hikmet tu bi xêr hatî vê bultenê gelo min dixwest destpêke de ji te nas bikim rewşa koçberên Girê Spî çawa ye? Hin dibêjin hejmareke mezin vegeriya ye û ê hene ku nevegeriyan rewşa wan li Tirkiyê çawa ye? Rast e em bi îro va penaberên ê Telabetê nêzî 800 kesî ê vegeriyan bajarên xwe. Îro ê vegeran vê sibê hatin ber sinorê Axçeqerê vê derê bi derî re çûne cihê xwe. Belê. Hikmet, me tiştekî din ji xwe dixwest ji te nas bikire, gelo li gorî şopandina te niha YPG nêzîkî 400 kîlometr li ser sînorê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de kontrol dike û Tirkiye jî hewl dike bi seroketiya akp da ku nav û nîşan û serkeftiyên YPG binpê bike. Gelo armanca Erdogan ji vê yekê çi ye? Rast e, gava ku YPG tilabet kire dest xwe em dê Erdogan û çapemeniya wî û Tirkiye hinek sazî ji rastiyê ji bo vê avê nexaşbûna xwe anî ziman wan digot kî got YPG gundê Tirka û gundê Ereba ar berê didê wan diqewitinê. Rastî me ba fermandarê YPG'ê re axivî û wan got tiştekî we tune Ereb jî Tirk jî û Kurmanc jî birê hev in, em bi Ereba jî diparêzin, Kurda jî diparêzin û Tirka jî diparêzin. Cih me hemû yek in û me îro penaberên Tilebêdê re şoq kirin. Penaberê Tilebêdê Gotin YPG me neqewitand, YPG gundê me hat berê da em ber DAIŞ liviyan, em ber ber Belê Hikmet hinkî deng ne zelal e. Hikmet Durgun rojnamevan ku ji bajarê Akçikale li gel me bû gelek spas. Bi boneya azadkirina bajarê Girê Spî ji destên çekdarên DAIŞ'ê Seroketiya Herêma Kurdistanê daxuyaniyek belav kir û ev naveroka wê daxuyaniyê ye. Azadkirina bajarê Girê Spî çekdarên DAIŞ'ê nûçeyeke xweş bû hemî xelkên Kurdistanê û azadxwazên cîhanê û derbeyeke mezin e li dijî dijminên mirovayetiyê. Ev destxweştiya li şer şervanên Kurd û hemî hêzên dike ku beşdar bin di azadkirina Girê Spî û spasiya hêzên hevpeymana navnetewî wan jî dikin ku roleke alîkar bi bandor û têkşikandina DAIŞ'ê de li Rojavayê Kurdistanê lîstin. Bi vê boneyê em pîrozbahiya gelê Sûrî û bi taybet gelê Kurd li Sûriyê dikin, hîvîdar in ku hemî navçeyên di bin destên terorîst de werin rêzgarkirin. Ji hêla xwe ve Serokê Kantona Kobanê Enwer Mislim diyar kir ku standina Girê Spî ji DAIŞ'ê bûyereke dîrokî ye û ragihand ku Girê Spî dê girêdayî be bi Kantona Kobanê ve. Serokê Kantona Kobanê Enwer Mislim piştî rêzgarkirina bajarê Girê Spî daxuyaniyek da û ragihand ku standina Girê Spî ji destê DAIŞ'ê bûyereke dîrokî ye û bi vê yekê gelê wê deverê ji hovîtiya DAIŞ'ê rêzgar bûn. Enwer Mislim diyar kir ku rêveberiya Girê Spî dê girêdayî be Kantona Kobanê de û got, Li Girê Spî Kurd, Ereb, Tirkman, Ermenî û hemû gelên din hene dê li hev bimînin mîna berê. Û Mislim da zanîn ku li Girê Spî 40% Kurd in, 40% Ereb in û 10% Tirkman in û 10% jî Ermenî hene. Serokê Kantona Kobanê her wiha diyar kir ku standina Girê Spî rê riya navbera Kobanî û Cezîrê jî vebûye û dorpêç ku sê sal in li ser Kobanê hebû hate şikenandin. Doh li ser sînorên Tirkiyê Sûriyê li bajarê Dirbêsiyê cendirmeyên Tirk xortekî Kurd 19 salî yê bi navê Delîl Beşar kuştin. Li gorî zêrevanên Delîl Beşar ku yê ku ji gundê Aliyê ye dixwest ji dora Dirbesiyê derbasî aliyê Tirkiyê bibe û bi guleyeke sekvanekî cendirmeyên Tirk di serî de jiyana xwe ji dest da. Sêyemîn Kongreya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS bi dawî hat û di kongir de 78 kes ji bo rêveberiyê bûn hatin hilbijartin û sê kursî jî ji Kurdên Êzidî re hatin veqatandin. Nûçegihanê me li Qamişlo ragihand ku sêyemîn Kongreya ENKS. ku duh li bajarê Qamişlo dest pê kiribû derengiya şeva borî bi dawî hat. Her wiha ku li kongir de 78 kes ji bo rêveberiya nû ya Enekese hatin hilbijartin ku sû neh jî endamên partiyên siyasî û sû neh jî serbixwe ne. Her wiha hate gotin ku di nav endamên serbixwe yên Rêveberiya Enekesê de neh ciwan, heşt jin jî hene. Endamên Rêveberiya Enekesê ji herêma Kobanî, Cezîrê û Efrînê pêk hatin. Li gorî agahî nûçegihanê me ku di kongreyê suyemîn de kursî jî ji Kurdên Êzîdî re hatin vexwatindin. Beriya ku kongre were lidarketin dihat gotin ku dê di kongir de dê biryara avakirina hêzeke leşgerî jî were danîn, lê hate zanîn ku ev mijar ji civînê de ên encûmenê de hatiye hiştin. Di siyemîn kongreya Enekesê de derdora 260 delgeyên beşdar hebûn. Belê temaşevan hêja ji bo rawestandin li ser kongreya suyemîn ya Enekesê em niha berê xwe bidin Qamişlo ji wê derê Fêsel Yûsif Sekreterê Tevgera Çaksaziya Kurd li gel me ye. Birêz Fêsel êvar baş, kongreya we ya siyemîn bi dawî hat, gelo tenê endam û rêvebirên wê hatine nûkirin an ti encame din jî hebûn? Roj baş. Ez dixwazim bêjim kongir Kongreyê Netewî Kurdî yê Sisiya nav bû Kongreyê Şuheda ê me. Yek di do ê hatin hilbijartin ne ê rêvebiriyê ne, Encûmena Niştîmanî Kurdî ya got navêna di kongra de ew ê ku biryarê hey wê bistênê û selahiyat standin. Ez sisî ez dixwazim ez bibêjim Encûmena Êzîdiyên Sûriya hat peşdarkirin wek Encûmena Êzîdî. Bi pênc kese hatibû kongir û wek ey wek çi partî wek çi pêkhatî jî sisiya wê peşdarî Encûmena Niştîmanî Kurdî bû. Encûmena Niştîmanî Kurdî di demek nêzîk de 82 kes hatin hilbijartin ji partiya ji pêkhatin wê dîtirê ê xorta ê jinê ê kesê serxwe di demek nêzîk de wê rûnê wê rêvebiriyekê jî ya emana giştî Wê hilbijêrê û serokê encûmenê û ofîsê wê na timamî bike. Tiştê tê de hat biryarkirin, ser sekinîn pêşniyarê ê endamên kongir timamî hatin teslîmkirin ji komîta re. Wê tevlî programa siyasî bê û ê laîha tenzîmî. Kongir ji her heremên kurdî, Kobanê, Efrîn, Cezîrê û ji pêkhatê wê 13 rêxistinê siyasî 20 hevrêz rêxistinê jina timamî fealiyatê musteqil. Iqbalek xurt li ser hebû, zêdeyî 282 kes tê de hazir bûn. Belê birêz Fêsel dixwazim tiştekî din ji ber pirs kim, gelo gotina girîng ya ku civaka kurdî li Sûrî li bende ye ku ena kese nêzîkî rêveberiya xweserî bibe heger ku dixwaze tiştekî jî ji wan re daxîne. Li vê barê hinek dibêjin ku ena kese tenê kongiran li dar dixîne û rêveberiya xweserî jî deveran rêzgar dike. Helwesta we wek ena kese wê çi be? Ê me yanî mesela em her wextî me xwestiye karê ewa leşkerî ku dibê em tevlî bibin çi di rêkeftina Hewlêrê yek çi vê talî a Dihokê. Mixabin neçû serî dîsa jî em xwediyê wê ne xwediyê xebata xwe siyasî ne. Em her wextî jî dixwazin heremê me em berxwedanê di ber de bikin çi siyasî çi wekî dîtirê. Em kêfxweş in jî wextê ku rizgar dibê em neacizin qet'an birederê me ne birayê me ne zarwê me ne. Em dixwazin em yek bin, helwesta me yek bê ji timamî giringtir qediya me, qediya miletê me bi cih bibê di Sûriya û destorê Sûriyayê pêşeroj de. Ew pêk werê hingî hilbijartin kê dine pêş cihê rêz û hurmetê ye. Birêz Fêsel piştî ku Partiya Wehdê partîne din wek ên şepêlê ku nêzîkî we ve tên û hinek aliyên din jî nêzike rêveberiya xweserî darin wek beşê El Partiya Nesredîn Brahîm Ev kelandina, ev hejandina di hundir enekese de nahêle ku hinkî enekese ji karê xwe dûr bikeve an lawaz bibe? Na, enkesê navnîşanek bû ziman halê miletê me bû di wextekî de heta peye de jî dixwest tevlî bibê. Di wextekî de piştî ku kongir li dar ket Cemal Alîkî Derîn û bawerî cide çêbûn, Encûmena Gelê Rojava çêbû, Encûmena Niştîmanî Kurdî. Îro jî ser nerînên siyasî bi qasî goldora her du aliya çêbibê, lê bi qasî wê jî hêvîdar in ew nerînê her di nerînê cide karibin bi hevdû re em ê ber pê bidin ku em xizmetê ji qediya xwe re bikin yek helwesta me. Bi munasebê ez dixwazim vê jî bibêjim kongir ew nerîna tevayî ya ku Me bi her du aliya bi hevdû re îmze kirî 2012 em xwediyê wê ne Sûriyek demokratî, fîdralî, muteedid û em ê berhv jî pê bidin her wextî em helwesta me yek bê. Û em ê ne dijbin ku sibe jî piştî wêne em karibin rêkeftin ku em karibin berxwedanê bi hevdû re di ber heremê xwe de bigirin rê neyê girtin. Bi hêviya rêzgirtina me di navbera her du aliyan de Feysel Yûsif, Sekreterê Tevgera Çaksaziya Kurd ku tu ji Qamişlo li gel me bû gelek spas. Duh şanzê Hezîranê Serokê Rejîma Sûrî Beşar El Esed li Şamê pêşwazî li şandeya navnetewî Stêven de Mistura kir. Li gorî ajansa fermî ya nûçeyan li Sûrî SANA di civînê de Stêven de Mistura behsa encamên hevdîtinên xwe li gel aliyên opozisyona Sûrî ji Esed re kiriye. De Mistura amaje kiriye jî ku di wê berdewam be li ser pêkanîna hevdîtinan li gel hemû aliyên krîza Sûrî Da ku rapora xwe ya ku dê dawiya tîrmehê pêşkêşî Encûmena Asayîşên Navdewletî bike, amade bike. Ji aliyê xwe ve Esed ji şandeya navnetewî re gotiye ku bêdengiya beramber tewanên ku terorist encam didin piştgiriyê dide wan da ku li ser terora xwe berdewam bin, beriya niha çend endamên opozisyona Sûrî ku beşdarî civînên li gel de Mistura bûbûn aşkere kir Ku navborî daxwaz ji Amerîka kiriye ku bi hêza Esed li ser desthilatdariyê rakin. Li rojavayê gundewarê Şamê firokeyên rejîmê Kampa El Şîh ya penaberên Filistînî topbaran dikin. Her wisa hîn çalakvanan ragihandin ku firokeyên rejîma Esed Kampa El Şîh ya penaberên Filistînî bi 15 êrîşên asîmanî topbaran kirin. Û di encamê de gelek welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan. Hêjayê bibîrxistinê ye ku duh jî firokeyên rejîmê dibistaneke zarokan ya girêdaya ajansa UNRWA topbaran kiribû û li wir jî keçekê jiyana xwe ji dest dabû û bi dehan kes jî zarok jî birîndar ketin. Derbarê rewşa meydanî li Sûrî îro li gundewarê Şamê û li Der'ayê firokeyên rejîmê du komkujî pêk anîn û li Idlibê bêhtirî 80 ji sedî ji kevnarxaneyên bajarê Me'eret Nu'man ji aliyê firokeyên rejîmê ve hatiye wêrankirin. Di rapora bê de agahiyên bêhtir em temaşe bikin. Li gundewarê Der'ayê hîn jêderê meydanî ragihandin ku îro firokeyên rejîmê komkujiyek li bajarokê El Xareya ya Rojhilat pêk anîn û di encamê de 23 kesên sivîl ku piraniya wan ji zarokan bûn jiyana xwe ji dest dan. Her wisa û li gorî heman jêderan ku firokeyên rejîmê mizgefta bajarokê Xareya bi êrîşeke asîmanî armanc kirin. Û bi sedema wê 20 zarokan û du jinan jiyana xwe ji dest dan û gelek li wir birîndar bûn. Li aliyekî din li gundewarê Şamê jî li navçeya Xûta ya Rojhilat, firokeyên rejîmê malên welatiyan li bajarê Dûma bi çar mûşekên zemîn-zemîn topbaran kirin û di encama vê topbaranê de bi dehan kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan û gelek mal bi tevahî hatin wêrankirin. Ji aliyê xwe ve hîn çalakvanan ragihandin ku termên gelek welatiyan hîn di bin wêranê de mane. Hêjayê bîrxistinê ye ku navçeya Xûta ji beriya du salan ve ji aliyê hêzên rejîmê ve dorpêç kiriye. Di heman demê de li Şamê li Xûtaya Rojava hîn jêderên taybet ragihandin ku hêzên rejîmê bêtirî 500 mal li derdora balafirxaneya Elmezê li aliyê bajarê Dareya teqandin da ku xwe ji êrîşên Artêşa Azad parastin bikin. Her wiha Serokê Nivîsgeha Ragihandinê ya bajarê Dareya Husam El Ehmed diyar kir ku malên li taxên Xelîc, Kornêş, Meşriq û pênc mizgeft hatin teqandin û anî ziman ku rejîmê rêkeftinek bi kampaniya Hemşo re pêk anî da ku ji wêrana malên ku hatine teqandin fayde bike. Li Bakurî gundewarê Idlibê hîn jêderê meydanî dane zanîn ku firokeyên rejîmê giringtirîn kevnarxaneyên bajarê Muerret Ne'man ya bi navê Xan Murad Başa topbaran kirin. Her wisa û li gorî ku hate diyarkirin ku di encama vê topbaranê de bêtirî 80 ji sedî ji kevnarxaneyê hate wêrankirin û hejmarek kesên desteya ewlehiya kevnarxaneyê birîndar ketin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî piştî seredana xwe ya fermî bo welatên Kuwêt û Îmaratê vegeriya Hewlêrê. Roja Sêşemê şanzî Hezîranê Barzanî û şandê pê re gihîşte seredana xwe ya welatên Kuwêt û Îmarata Yekgirtî ya Erebî û hevdîtin li gel berpirsên pêle bilind ên wên her du welatiyan dawî kir. Li seredana xwe ya fermî anî ziman Barzanî bi riya balafirxaneya Abû Zabî ji aliyê cîgirê Şêwermendiya Asayîşa Niştimanî ya Îmarat Şêx Tuhman bin Zayed Al Nehyan û hejmarek ji berpirsên wî welatî ve hatin oxirkirin. Duh jî Serokê Herêma Kurdistanê û şandeyê pê re bi riya balafirxaneya Hewlêrê ya navnetewî ve vegeriya Kurdistanê. Barzanî li Kuwêtê roja Yekşemê li gel Mîrê Kuwêtê Şêx Sabah Ehmed Cabir Sobah û berpirsên din ên wî welatî civiya û di wan hevdîtinan de pêşkêşkirina berfirehkirina peywendiyên siyasî û aborî a Herêma Kurdistanê û Kuwêtê gotûbêj kiribûn. Li aliyekî din ê balyozê Misirî yê li Iraqê Ehmed Hisên Derwîş ragihand ku welatê wî daxwaza peywendiyên xwe bo Herêma Kurdistanê û berfirehkirinê dike û ji aliyê xwe ve jî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî piştgiriya wê daxwaza Misirê kir û amadehiya Kurdistanê ji bo xurtkirina peywendiyan ragihand. Li gorî malpera fermî ya Serokatiya Herêma Kurdistanê îro Barzanî li bajarokê Pîrmamê pêşwazî li balyozê Misirî yê li Iraqê Ehmed Hisên Derwîş û konsulê wî welatî yê li Hewlêrê Omer Fehmî re kiriye û aliyê Misirî xwesteka xurtkirina peywendiyan kir. Her wiha Barzanî jî di vê civînê de amadehiya Herêma Kurdistanê bo hemû awayekî bo xurtkirin û ferfberhkirina peywendiyên navbera her du aliyan ji we her du re cuda cuda nîşan da. Wezareta Parastina Iraqê vîdeoyê kuştina hejmarek çekdarên rêxistina terorîstê ya DAIŞ'ê ji aliyê balafirxaneya şer ve belav kiriye. Malpera fermî ya Wezareta Parastina Iraqê dîmenên bombebarakirina bingehên çekdarên terorîstên DAIŞ'ê belav kiriye. Amaje bo yekê jî kiriye ku di wê êrîşê de balafirên şer ên Iraqê de sê çekdarên terorîstên DAIŞ'ê hatin kuştin. Ew jî aşkere kiriye ku ew êrîş li ser sînorê navçeya Felûca hatiye encamdan. Çavkaniyekî meydanî ji parêzgeha Kerkûkê ragihand ku firokeyên Hevpeymana Navnetewî duh êvarî bombeyeke çekdarên DAIŞ'ê li başûrê Kerkûkê topbaran kir û bi vê sedemê 40 çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Çavkaniyekî ji hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ku nexwest navê wî bê aşkerekirin ragihand ku bêhtirî ji 40 çekdarên DAIŞ'ê di encama topbarana firokeyên Hevpeymana Navnetewî dê li ser kombûneke çekdarên DAIŞ'ê ku ew li devera Zab ser navçeya Hewêcê li başûrê Kerkûkê bi rê ve dibirin hatin kuştin. Her wiha wî çavkanî tekez kir ku neh otombîlên eşkerî yên DAIŞ'ê jî hatin rûxandin. Duran Kalkan ragihand ku ti peywendiyên di navbera Partî Demokratî Kurdistan PDK û Partiya Karkerên Kurdistanê PKK nemaye. Dibêje ku hilbijartinên Tirkiyê her tişt guhert û dive peywendiyên nû li ser vê bingehê bên avakirin û Herêma Kurdistanê nûnertiya hemû Kurdan jî nake. Endamê Konseya Rêvebir a PKK Duran Kalkan di hevpeyvîneke de li gel Med TV de derbarî bandora hilbijartinên Tirkiyê li ser Herêma Kurdistanê gotibû, Hewlêr li ser encamên hilbijartinê gelekî xemgîn bû û li cem wan bûbû şînî. Lê belê wan bi ti şêweyî duh li me nekiriye û heger wan bi ya me kiriba nedigihîştin vê rewşê. Xizmeta pirsa Kurd nake, piştre ew akp xurt dikin ku berevaniyê di ber kevneperestiyê dikin. Lewma dive Rêveberiya Herêma Kurdistanê stratejî û têkşikandina xwe bo demokrasiyê biguhêre. Derbarê beşdarbûna hdp di hikûmeta Tirkiyê de Kolkan da diyarkirin ku dive hdp beşdarî di hikûmetê nebe ta ku destûrê wî welatî neyê guhertin. Wezareta Navxweyî ya Îranê dergarî doseya bûyera Mihabadê hatiye gotin û bi dawî hatiye. Cîgerê Wezîrê Navxweyî yê Îranê bo karên barên ewlahî û leşgerî Hisên Zulfeqar ji malpera Tesnîm a a bi ser besandarên Iraqê û Îranê ve gotiye ku gotina ku dibêje ew kêşe tewanbar in ji dezgeha îstîxbaratê bûne rast e û gihîstina wê encamê ku ti fermandarî hikûmetê yên îstîxbaratê destê wan bûyeran de nebûye. Ev gotinên cîgerên wezîrên navxweyî yên Îranê di demekê de tê gotin ku tenê yek roj piştî xwepêşandanên Mihabadê û qeyammeqamê Mihabadê û cîgerê parêzer bo karê barên siyasî û ewlahî ragihandibû ku Partiya Demokratî Kurdistana Îran û Komeleya Şoreşgerên Zehmetkêşên Kurdistanên Îran li pişt wan xwepêşandan bûn lê her du partiyên kurdî ew tohmet red kirin û diyar kiribûn ku ew xwepêşandan der encamên hirsbûnê ne. Roja Sisî Gulana borî keça temen 28 salî bi navê Ferînaz Xesrewanî ku fermandare otêla Tar li bajarê Mihabadê bû, ji tirsa destdirêjiya fermandarekî hikûmetê xwe ji qata çaran avêtibû û jiyana xwe ji dest dabû. Nakokiyên PKK û PDK Îran di destpêka krîza Mihabadê dest pê kirine û niha nakokiyê herî mezin li ser sînorê Başûr û Rojhilatî Kurdistanê ne. Agahiyên bêhtir di rapora bê de em temaşe bikin. Yekîneyên Parastina Rojhilatê Kurdistanê, ku baskê serbazî ya Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê ye, Partiya Demokrata a Kurdistana Îranê PDK, bi wê yekê tohmetbar dike ku bi daxwaza Îran û Tirkiyê tevdigere û dixwaze şer biqewime. Nakokiyên di navbera gerîlayên PKK'ê de berdewam dike û nûtirîn pêşhadê de baskê PKK'ê Rojhilatê Kurdistanê jî Tevlî nakokiyên di navbera her du aliyan de bûn. Yekîneyên Parastina Rojhilatê Kurdistanê, Baskê Serbaziyê PJAK'ê, ku bi Yekîneyên Parastina Rojhilatê Kurdistanê tê naskirin, di daxuyaniyekê de rexneyên tund li helwesta PDK Îran girt, ku pêşmergeyên xwe aniye ser sînorê Rojhilat û Başûrê Kurdistanê. Yekîneyên Parastina Rojhilatê Kurdistanê di daxuyaniya xwe de PDK'ê tohmetbar dike, ku bi daxwaz û dilê Tirkiye û Îranê tevdigere û dixwaze di navbera pêşmerge û gerîlayan de şer derkeve. Ew yek di demekê de ye ku Partiya Demokrata Kurdistanê ya Rojhilat jî piştî nakokî û pevçûnên ku di navbera gerîlayên PKK de û pêşmergeyên PDK Îran de ber bi sînor ê di navbera Rojhilat û Başûrê Kurdistanê de şandin. Daxuyaniya Yekîneyên Parastina Rojhilatê Kurdistanê Baskê Serbazî yê PJAK'ê Di demekê de ye ku her du aliyên PDK Îran û PDK Rojhilat beşek ji pêşmergeyên xwe li ser sînor bi cih kirine. Her du aliyan tekez kirine ku şandina hêzên pêşmergeyên wan li ser daxwaz û biryara serkirdatiya partiyan wan bû û armanc ji şandina hêz bi ser sînor ve jî xurtkirina çalakiyên wan di navbera Rojhilatê Kurdistanê de ye. Her wiha PDK'ê red kirine ku hêzên xwe paş de bikişînin û tekez kirine ku ew bi ti awayî daxwaza PKK'ê bi rewa nabînin û li ser tiştekî wisa jî gotûbêjan bi ti aliyekî re nakin. Piştî ku PDK Îran di meha borî de beşek ji hêzên pêşmergeyên xwe ber bi sînorê navbera Rojhilat û Başûrê Kurdistanê de şand, çekdarên PKK'ê wan girtin û ew dorpêç kirin. Û nehiştin ew derbasî Rojhilatî Kurdistanê bibin. Piştî çend rojan di navbera çekdarên pkk û pêşmergeyên pdk Îranê de şer derket û di encamê de pêşmergeyekî pdk Îran şehîd bû û çend pêşmerge jî birîndar ketin. Bulten berdewam e lê piştî navberekî. Pasaport bûn kelem li pêş pêşeroja du hunermendên ciwan da da ku tevlî programên hunerî bibin. Diriya hemî alavên ragihandinê de em bi we re ne. Her nûçeyek gelek şiroveyan dide. Eger tu bixwaze nas bike ji li dora te çê dibe. Gulaliyanê Orient News, bajarê Girkêlegê. Se'dû Nisîn Orient News, Dirbêsiyê. Sîpan Dêrkî ji bo Orient News, Swêsra. Şêrwan Mele Brahîm Orient News, Hewlêr. Ciwan El Kurdî Orient News, Amûdê. Muhyedîn Îso Orient News, Vienna. Ekrem Salih Orient News, Hesekê. Ciwan Îbiş Orient News, Efrîn. Îmad Kurd Orient News, Qamişlo. Meksîm El Îsa Orient News, Berlîn. Welat Bekir, Orient News, ji Meydana Azadî li bajarê Kobanî. Bultena Kurdî di Orient News de. Yê ku bihîstiye. Ne wek yê ku dîtiye. Hêzên YPG di Girê Spî de 120 çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin û geşta paqijkirinê ji çeteyan berdewam e. Enekese sê kursiyên rêveberiya xwe dana Kurdên Êzidî û ji wan re veqetandin û ti encamên derbarê rêveberiya xweserî nehatiye standin. Barzanî pîrozbahiya rizgarkirina Girê Spî dike û KCK dibêje ku Herêma Kurdistanê ne nûnertiya Kurdan dike û ne jî xizmeta doza Kurdî dike. Dubare silav. Du ciwanên penaber û di du programên hunerî de ên erebiya navdar de hatine qebûlkirin lê nebûna paspora wan dibû kelem ku nikaribin di program de beşdar bin. Nûçegîhana me Rûd Îbrahîm seredana her du hunermendan kir û rewşa wan di vê raporê de şirove kir. Mixabin navê jînê sotim derdê evînê mane bese şirînê. Ji kaniya hunera gelek hunermendên Kurd û Ereb mîna Mihemed Şêxo û Mihemed Arif Cezîrî û Wedî Esafî û Nazim El Xezalî û gelek hunermendên bi nav û deng du xortên Kurd ji Sûriyê Laleş Mîdî û Xalid Silêman ku li ser deng û stranên van hunermendan xwedî bûne, yekemîn car ku asta ezmûnên destpêkê derbas kirine ta di programên Arab Idol û The Voice beşdar bibin. Lê kêfa wan negiya serî ji ber tunebûna pasportê wan nikarîbûn peşdar bibin. Weke xortekî kurd min dixwest ez pêşdar bibim bi zimanê xwe yê kurdî di vî programê erebî de, de ez dengê kurdî hewl bidim di programê de û çi tiştayê li cem min Sûrî bi taybetî Rojavayê Kurdistanê ez hewl bidim di nav hemû layê cîhanê de, de her kes bizanibe bê çi çêdibe. Kurdistan Deşt û şahên te zengîn in Baxên gulan baxên gulan. Hewldanên Laleş û Xalid ta çareyekê ji pirsgirêka pasportên xwe re bibînin bê encam bû, lewma ew bê şens bûn ku bibin zimanhalê tiştê ku li Sûriyê bi giştî diqewime û li herêmên Kurdî bi taybet. Bes li ser televîzyonê, li ser înternetê, li ser mewqeyên îctîmaî eger ez li wan derim mere aciz im, mere yanî mere heta ji me bê mere Tiştekî ji bo wan bike, bi çi hayî bi, bi çi, bi alî muzîkê, bi ji alî karîkator, bi ji alî heme tişt alî fen. Caran min li wek vîdeoyatê wan dinerîm dixwest ino ez rojkê ji roja ez beşdar bibim nefsa bernamej de û înşallah eger ev sal nebû jî înşallah salê dîtir înşallah. Em ê piştdar bin. Ê min însanekî hêvîdar im ku bi sala bê ez tişkî baştir bi xwe dibînim înşallah. Berê hatiye gotin miletê ku kilox û xwîn stûyên wî ne, cîhan dişke û ew naşke. Laleş û Xalid jî tevî ku îsal beşdar nebûn lê moralê wan neşkest û bihêztir bûn. Tevî ku her du ciwanên Kurd Xwestekê wan ku ew deng û rengê Kurdên Sûrî di programên Erebî de yekemîn car bidin nîşan bi cî nehat, Lê hîn hêviyê wan hene ku di salên bê de an derfetên bê de karibin bi rengê xwe di programên cîhanî de bistirên. Ji bo Orient News, Rod Îbrahîm, Hewlêr. Li Dirbasiyê bi dehan salan Kurd, Ereb û Xiristiyanî bi hev re dijîn lê piştî êrîşên DAIŞ'ê li ser gundên Aşûriyan li Til Temirê hişt ku ew pêkhat berê xwe bide koçberiyê. Di rapora Rûdî Çûlî de şiroveyên bêtir. Xiristiyan dema ku ji komkujiyên Tirkiyê reviyan û koçberî Sûriyê bûn, Beşek ji wan sala 1930 berê xwe dan bajarê Dirbêsiyê ku ew yekemîn bûn ku dest bi karê avakirina bajar kirin û hemû karkerî an sînaet li kêleka Kurda kirin. موجودين في هذا البلد كأخوة متحابين. Em li vî bajarî ji dema 60 salî ve li vê dekê dijîn. Em û Kurd wek bira ne, kêfa me ji hev re tê û ta niha û di vê dema taybet de ti ziyan ji wan negîhaştiye deverên me. كل المناطق نحن منطقتنا لا مس أي ضرر. Li Dirbêsiyê wek ku tê zanîn ku bêtira wan Kurd in, her wiha Ereb û Xiristiyan jî hene, ew ji dehê salan bi rengekî aştiyane dijîn û ji destpêka êrîşê DAIŞ'ê li ser deverên ku tê dijîn wek Herêma Cizîrê, neçar bûn ku ew berê xwe bidin koçberiya Ewropa. Ti rojê ti nakokî di neqeba me wan çênebûyê, ew jî bilesas melakê mentiqê ne yanî zû li vir in. Tu carî ti nakokî di orta me wan çênebûne û heya roja îro jî dîs em bi hev re nin û heta bilelamê em ba hev dikin ibn emmî ji hev dibêjin. Ti nakokiyê me bi wan re tune. Bes di dema dawî de ev pevçûnê çêdibin di orta rejîmê û DAIŞ de. Te'de li wan kir. Gelek paç koçber bûn ê bi Tirkî dirin. Exlebê wan derdikevin Ewropa. Xewf min duxûl DAIŞ. Rewşa me li van deveran xerab e piştî êrîşkirina DAIŞ'ê bi ser gundên me ve li Til Temirê. Û metirsîn li cem me çêbû ku Xiristiyan aramî ji wan re nema li van deveran. يدل على انه نحن ما بقى لنا امان اذا. Tevî hejmara hindik yên gomane ew ne çar ji sedî ne, dibêjin tenê li mêj û hêvî em karin bikin. Xiristiyan yek ji gelê sereke ne li Dirbêsiyê wek Kurd û Ereb û piştî êrîşa DAIŞ'ê li ser deverên wan yên girêdayîn bi Til Temirê ve bû sedemek ku metirsîn li cem wan çêbibe ku haziriya xwe yî koçberiyê bi aliyê Ewropa ve bikin. Rodî Çolî Orient News, Dirbêsiyê. Ji deverên cor bi cor ji herêmên Kurdî li Sûriyê me bi hejmarek çalakî û kurtenûçe di vê raporê de amade kiriye em bi hev re temaşe bikin. Li Kobanê Desteya Karûbarên Civakî di kamyonên alîkariyê ku ji 19 ton ard pêk tê radestî şaredariya gundê Donxiz kir da ku li ser sivîlên başûrê herêmê belav bike. Li herêma Dêrikê û ji bo paqijiya bajêr, şaredariya gel û bi alîkariya karkerên paqijiyê re, kampaniyek di bin dûrişmeya dest bi dest bo bajarekî paqij dest pê kir û nîşana wê ji vê yekê ew e ku kultura paqijiyê belav bike. Li Amûdê Navenda Beram a Alîkariya Zarokan û ji bo pêşxistina kulturê, korseke zimanê Îngilîzî ji zarokên navendê re li dar xist. Desteya Çandiniyê ya Herêma Efrînê ji heftê vê heyvê ve 9000 ton genim ji cotkaran wergirtiye û dê hemî miqdarên genim di herêmê de werbigirin. Nûnerên Konferansa Demizrêner a Perwerdehiya Civaka Demokratîk a Rojavayê Kurdistanê ku li bajarê Qamişlo tê lidarxistin, ji bo pêşxistina rewşa perwerdehiyê gotûbêjên xwe didomînin. Di roja duyemîn a konferansê de pesendên hemî refên dibistanê, amadekirina mamosteyan û pêwistiya vekirina peymangeh û zanîngehan hatin gotûbêjkirin. Rêxistina Bijîşkên Sînornenas alîkariyên mirovî li welatiyên ku ji Bakurê Kurdistanê vegeriyane herêma Kobanê, belav kir. Alîkarî li gorî lîsteyên Mala Gel a Kobanê amade kiribû, hatin belavkirin. Piştî şeş rojan ji kampanya derzîkirin li dijî felca zarokan li herêma Efrînê ji hêla Komîteya Buhar û bi hevkariya Encumena Tendirustî geşta dehemîn bi dawî hat û tê de 37,000 zarok derzî kirin. Agahiyên bêhtir li ba Şêlan Yûsif em temaşe bikin. Mal bi mal ev slogan ji hêla tîma Filîca Zarokan ve li herêma Efrînê hatiye binavkirin. Ji bo dijahiya şepelaya zarokên temenên wan heya pênc salî. Mentiqeya Efrîn mentiqok mezin e, heft nahiyê xwe hene. Li derê me pênc merkez luqah çêkirin. Firaq ji merakizit xwe de întilaq dibin, teqrîben 150 ferîq e. Şeş ro dirêj didê hemlê luqah. Di xîlalê şeş ro de êkê bigînin mol bi mol, gund bi gund vê qiçikno ê mentiqeya Efrîn gîwarin luqah kirin. Piştî şeş rojan gera dehan ji vê kampaniyê bi dawî hat û di meha vê de gereke dîtir wê dest pê bibe. Li mentiqeya Efrînê ji bo hemlê luqahê Şelal Atfal ev cewlê dihê em tên der. Li vê hemlê 4660 qiçik me luqah kirî. Hemlî berî wê hemlî nehê. 37973 zarok me luqah kir. Hev ferqê mabînê ededê vê hemlê û hemlî berî wê çêbûye ji goçberê miletê ji ji Tirkiyeyê ji bajarê Sûriyeyê din e hev ferqa cem e çêdibe. Derfetkirina elektrîkê di 24 saetan de pirsgirêka bingehîn yê herî girîng yê ku dibe asteng li hemberî vê kampanyê. Ji ber ku dermana flîçê pêwîst e, tim û dayîm di atmosfêrekî sar de dibe were parastin. Ev luqahê dîçe beradê de gerek 24 saet tê bimînin bi derc herara mueyene bê. Gerek ji zaid du heta zaid heşt. Teban beradê me jî gî ser muwelîdatan e, muwelîdat jî ser mozûtê ne û nexwe jî mozût buha ye. Teban me debirand me mozût tinhonî yanê me debirandin ino me nê luqahetê me xera nebin dîçe beradê. Hêjayî gotinê ye ev kampanî ji hêla Komelaya Buhar û Encûmana Tendirustiyê li bajarê Efrînê va yê ku di bin xwedîderketina Rêxistina Tendirustiya Cîhanî de tê biçêkirin. Şêlan Yûsif Orient News, Efrîn. Di dawiya bultena me de dubare kirine ser nûçeyan. Hêzên YPG di şerê Girê Spî de 120 çekdarên DAIŞ'ê kuştin û geştdana paqijkirinê ji çeteyan berdewam e. ENKS sê kursiyên rêveberiya xwe ji Kurdên Êzîdî re veqetandin û ti encamên derbarê rêveberiya xweserî nehatiye standin. Barzanî pîrozbahiya rêzgarkirina Girê Spî dike û KCK dibêje ku Herêma Kurdistanê ne nûnertiya Kurdan dike û ne jî xizmeta doza Kurdî dike. Belê temaşevanê hêja li vir em gihîştin dawiya bultena îro heta bultena siba her şad û bextewar. Lele nar.